Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re bin, selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin heta roja qiyametê. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa ewan tiştê ku li ser însanê bi cenabet heram in û li ser wan însanê ku di heyd û nîfasa de ne, pîrekê ku di heyd û nîfasa de ne, Li ser wa heram in, em ê behsa wan tişta bikin. Gelê misilmana pîreka ku di heydê de ya yan di çêl de ya heşt tişt li ser heram in. Limêjkirin li ser heram in. Yanî wextê ku limêj bikey heram in. Bi heydê tevlî heydê nikarê limêj bikey. Pîreka di çêl de bê nikarê limêj bike, heram e. Rojîgirtin jê re heram e. Pîreka di heydê de bê heram e ku rojî bigirê. Pîreka ku di çêl de bê heram e ku rojî bigirê. Piştre wextê ku heyda wê xilas bû, çêlê wê xilas bû, yê rojiya xwe qeza kê, lê belê limêjê xwe qeza nakê. Xwendina Quranê heram e. Pîrek ke tiheyda dibê bê ez ê Quranê xwênim, heram e. Destê xwe bidê Quranê heram e. Quranê hilgirê heram e. Herê camiyê heram e. Tawafa Kabê bikê heram e. Cinsel ilişkiyê bikê heram e. Ara navik û kabokê de ku heneka bi hevdû re bikin heram e. Însanê bi cinabet pênc çişt li ser wa heram in. Yanî wextê ku bi cenabet bin pênc çişt li ser wa heram in. Limêjkirin li ser wa heram e. Însanekî bi cenabet bê Tevlî cenabetê heram a ku li mêj bikê. Gerek pêşî serê xwe bişûyê hê ji nûka li mêja xwe bikê. Xwendina Quranê heram a. Însanekî bi cenabet bê ez ê Quranê xwênim heram e bixwênê. Destê xwe bidê Quranê heram a. Quranê hilgirê heram a. Tawafa Kabê bikê heram a. Li camiyê bisekinê heram a. Ema ku camiyê re derbas bibê zirar nakê. Însanê bê destilmêj sê tişt li ser wa heram in. Limêjkirin li ser wa heram a. Bê destilmêj miho limêj bikê heram a. Bê destilmêj miho tawafa Kabê bikê heram a. Bê destilmêj miho destê xwe bidê Quranê, miho Quranê hilgirê heram a. Ema bê destilmêj ji ber ezber miho karê Quranê bixwînî. Însanekî bi cenabet jî bê, pîreke di heydê de jî bê yan pîreka di çêl de bê dua karin bikin. Yanî dua têne kirin. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.